Li Tirkiye Suhdiyemîn Festîvala Fîlmaniya Enqerê ku par ji ber vîrusa koronayê bi awayekî online hatibû kirin, îsal bi beşdariya sedan fîlmên metraj dirêj, kurtefîlm, belgefîlm û fîlmên navneteweyî bi awayekî rûbirû dest pê kir. Di çarçoveya vê festîvalê de du fîlmên derhînerên Kurd jî cih dikirin. Fîlma derhînerê Kurd Ferîd Karahan ya bi navê Okul Tiraşê, Ango Tiraşa Dibistanî ku li Tirkiye û qeda navneteweyî de bi dihan xelat wergirtine, hate pêşandan. Fîlma ku bi Tirkiye û têda hin diyalogên Kurdî jî heye, behsa asîmîlasyon, di nava pergala perwerdehiya Tirkiye de zor û zehmetiyên zarokên Kurd û derd û azarên zarokên Kurd yên li dibistanên şevîn angoyî bûyan de dike. Gulistan Acet senarîsta fîlmê ku ji Êlihaba Kurê Kurdistaniyê dibêje, dema ku gelek bindest be, asîmîlasyona li ser zimanê wî gelî jî bi her awayî zêde dibe. û van bi vê fîlmê xwastiye ku rewşa zarokên Kurd raxin pêş çavê sînema hezan. Hemû zarokê Kurdistanê ku di van dibistana de xwendine zêde bêkesî dibînin, zêde zordestî dibînin, zêde asîmîlasyon dibînin. Ji ber wî jî me xwest vê fîlmekî wisa bikişînin. Perwerdekirin xwe tevî asîmîlasyonê ye li hemû dinyayê. Lê wextê tu bindest bî hinekî dî asîmîlasyon zêde dibe, hinekî dî ew sîstem dibe neyarê te. Me xwest li ser van zarokan vî zordestî nîşan bidin. Yek ji lîstikvanê fîlmê Cansu Firinci ku rola mamosteyekî dilîze amaje dike ku di sed sala bîstiyêkan de hêj zamanek qedexe kiriye. Ji ber vê çendê jî wî xastiye de vê fîlmê de bilîze. Bir halkın dilini özgürce konuşabilmesi lazım. Lazım e her milletek zimanê xwe bi awayekî azad biaxive. Di sed sala bîst û yekan de bêwate ye ku em hêj li ser vê mijarê nîqaşan dikin. Perwerdehiya bi zimanê zikmakî mafê sereke yê gelî Kurd e. Li gel vê yekê min xwest rewşa zarokên Kurd di jiyana xwe de jî bibînim, ji ber vê yekê min di vê fîlmê de cî girt. Fîlma ku bi çavê du zarokên Kurd û mamosteyan rastiyên li Bakurê Kurdistanê pêşkêşî temaşawanan dike, rastî eleqeyeke mezin ya sînema hezanat. û temaşawanan jî diyar kir ku îro bi pergaleke cuda asîmîlasyona ser Kurdî didome. من فيلم قالك عجبانت جوي أواي من عجبانت أف أسميلاسيونا دفتا ترك إيكول هرما كردستان آباد که لهر dönemek her dönemek ki istemek ki pergeleki juda avad ke dönemek meyo levi filmin me temaşa kir livoy avad kir be ser livoy avad kir iro ser henek tiştekinin avad ke her vaha festivala fîlmaniya Enqerê ku bi piştevaniya Wezareta Çand û Turizmê û nêzî pênce sazî û rêxistinên navneteweyên sînemayê tê organîze kirin, dê heta 12 mijdarê berdevam bikin. û fîlma Okul Tiraşê Ango Tiraşa Dibistanê jî dê her roj ji bo sînemahezan bê pêşandan. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Enqere.